Eger ez li Parîsê bûma, min ê li her kolanekê şitlek şewitandiba. Li her kolanekê cama makîneyekê bişikanda. Bi boyaxa sor û şîn li ser her cemxaneyên hemû markêtan binivîsanda. Eger ez li Parîsê bûma, min ê firçeyek Salvador Dalî anîbûma û xanî bi xanî ev bajar hemû di rengê sor de bihişta. Eger ez li Parîsê bûma, min ê dar û kevirên Şanzelîzayê wekî kevirekî bi xwîn ê paş şehîdbûna gerîlayekî li ser lûtkeya Qendîlê bineqişanda û li ber her malekê min ê alek Kurdistanê daçikanda. Eger ez li Parîsê bûma, min ê boyaxa reş li ser rawestgeha her otobûsekê binivîsanda, Hûn bûn we peymana Sayês Pîkos îmze kir û bi Lozanan we dîroka Kurdan anî heya îro. Eger ez li Parîsê bûma, min ê niha wekî Eliya Macî cilên hemû jinên porzer û çavşîn ji wan bikira û alayek Kurdistanê li wan bipêça. Eger ez li Parîsê bûma, min ê hemû lempeyên kolanên bajêr bi kevirên qoçeqanê bişikanda. Li şûna wan pêlavên gerîlayek şehîd daliqanda û bikira sembola mafê mirovan. Eger ez li Parîsê bûma, min ê kulîsên dikên hemû şanoyan tevlî hev bikira û posterên hemû pêşengeyên hunerî bidiranda. Eger ez li Parîsê bûma, min ê hemû beşdarên konsertan bidana ber keviran û ji wan re bigota, ez dawî li Mozart, Bach û Chopin tînim. Û eger ez li Parîsê bûma, min ê li zengilê deriyê her malekê bida û bigota, divê hûn deqîqeyekê bêdeng bin. Îro Qasimlo li ser bilindtirîn dêra bajêr, Wê li neqosa şînê bidê. Ew ê ji ber terorkirina sê jinên Kurd dîroka we bixê jêr pirsê û bajarê we bihejînê. Eger ez li Parîsê bama, min ê Şakilofîsê yekem ji gorê derxista û bigotayê. Ji bo rûmeta şaristaniyê divê tu û Şahzade Lewîs li pêş herin û tabûta Sakîne hilgirin ser milan. Eger ez li Parîsê bûma, min ê çiyayê Alpêj cihê wê veguhesta, bibira hucreya Apol Girêva Îmraliyê û ji Bakurê Kurdistanê re bikira birc û keleh. Eger ez li Parîsê bûma, min ê birca Eyfelê bi yek lêdanê, bi ser devê wê de bixistana xwarê û min ê agirê Newroza îsal bibira ser Edmond Blanchê. Eger ez li Parîsê bûma, her îro min ê hemû televîzyon hak bikirana. Min ê peyamek danîbana ser şaşên wan û bigota Kurdên li vî welatî, Werin em hemû sibê li ser gora Şalman dest bi xwepêşandanan bikin. Eger ez li Parîsê bûma, min ê 40 roj şîn bibira ber mala Francois Hollande û bigota, Erê çima ev bajarê te ku çadirek aramiyê lê nebû ji bo Ocalan, niha tijê bi fîşekên Tirkên faşîst, slogan û terorkirina neteweyekî bênasname û navnîşan. Ax, eger ez li Parîsê bûma!